Eve bazarê asingera ye li Mûsila kevin ku ji dehan dukanên kevnar pêk hatiye û karê wan dirustkirina amîrên çandinê ye, wekû merr û merbêl û das û şalok û zêdebarî dirustkirina nalên hespan û zincîran û gelek tiştên din. Xwediyên evan dukana nîgeraniya xwe diyar dikin hember nebûna harîkariyan ji layenên hikûmî, Ji ber ku li serdemê şerê daiş ev bazare hatbû talankirin û wêrankirin. Elhamdulillah hessa cîna qebl et-tehrîr. Şukur ji bo Xwedê piştî azadkirinê em vegeriyayn û me harîkarî kom kirin ne ji hikûmeta navendî û ne ya xwecihî jî. Ev harîkariya me ji berîkên me bû. Me ev bazare paqij kir û rêk û pêk kir. Belê harîkarî bi êkcarî nehatiye kirin ji aliyê hikûmetê ve. Berî van kawdana Em li ser evan dukana dijiyan weka asinger û dartaş, lê niha rewş gelek nexweş bûye. Nrîd de'm min el-hikûme, mako ey de'm min el-hikûme. Me harîkarî ji hikûmetê divêt. Heta niha hikûmetê çi harîkarî nekiriye. Kes nahêt bêjît pêdiviyên hewe çi ne. Noke av û kareba me bi xwe kêşayne. Li vêrê me dukan vekirîne. Me bi şiyanên xwe ev bazar vekirin û nojen kirin. Kes nehat bêjît pêdiviyên hewe çi ne. Ne berpirsek hat. Hindek cara dîr ji bajêrê me, hindek dihên belê kes pirsyara me naket. Asinger dibêjin karê wan niha gelek yê lawaz e. Xelk qesta bazarê wan naketin ji ber ku zorbey xelkê Mosilê dihejarin û bi taybet aliyê rastê. Daxwazên me ew e ku jiyan wekû berê vegerteve li Mûsila kevin û cada durist kin li taxê Babitop û ewan kesan vegerîne ew ên berê li vêrê dukan hebûn. Belê niha qesta aliyê çepê kirîne dukan vekirîne ew bazirgan in xema wan nîne û bi tenê ew kesê hejar li vêrê maye ku çi çare nînin li dema dukan vekirîne û nûke daxwaza kiriya dukana ji me tê tekirin û me kirê nîne û karê me bi zorî xerciyên me dertêxit. Bazarê asingeran li bajarê Mûsilê êk ji bazarên here kevnar e ku temenê wî digehîte zêdetirî 800 salan. Belê niha û piştî berbelavbûna diyarda bêkariyê û nebûna derfetên karî, ev bazare jî bê behir nebûye. Lewma niha lawaziyeka berçav bi vî bazarî ve dihête dîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.